شاندای تایبەت یê Serokê Rûsyayê ji bo Sûriyê ragihand ku ew bi tu proseyên leşkerî yên berfireh li Idlibê ranabin. Alexander Lavrentiev roja sêşemê piştî bi dawîhatina civînên Asîtana di Kongereka Rojnamavînê de tekez kir ku pêwîst e karê terorî li wan deveran were rawestandin. Lewma wan bang li opozisyonê kiriye ku alîkar bin di vê derbarê de. Lavrentiev herwiha dazanîn ku grûpên opozisyona Mayên Raw û Nerm û hevalên wan di artêşa Tirkiyê de parastina wê deverê an ku Idlibê li xwe girtine û ew ê di parastinê de biserkevin. Di heman demê de balkişan sergef û tehdîdan û got ku di heyva borî de 26 ji balafirên bê balafir xistin xwar û ew bêdeng namînin û ew ê bi her karekî û rêkarekî di bingeha hemîmî de ji bo parastina leşkerên xwe rabin. Di 29 Maha heftan û di lêdwaneka Rojnamavanî de Salih Muslim hevserokê PYD tekez kiribû ku ew ê beşdariyê di şerê Idlibê de bikin û rêkeftina wan bi hevpeymaniya navdewletî re şerê terorê ye. Di heman rojê de Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan gotibû ku her êrişek ji aliyê rejima Sûriyê were ser parêzgeha Idlibê nayê pejirandin û bal kişandibû ser wê yekê ku xalên çavdêrî li wê derê hene û ew yek bi hevşanê xwe yê Rûsî re gengeşek kiriye. Herwiha serkirdeyê tevdemê Aldar Xelîl ragihandibû ku ew ê beşdariyê di şerê Idlibê de bikin û Serokê rejima Sûriyê gotibû ku Idlib ji pêşakariya wan e. Li gor rewgeha Sûriya Mafê Mirovan ku li hevhatinek navbera grûpên cegdar de derbarê amadekariya şer li Idlibê de heye.